سروکۆمارێک تورکیا رەجەب طەیب ئەردۆغان و تورکی حکوومەت جوان هەڵبژارتنین کوێ لە ڕۆژئاوای کوردستانی چێ ببن نەڕازینە دەبێژن ئەو بتە ئاوەهی وەیەکی قبول ناکەن و ئارمانجا وان هەڵبژارتنان لە دژی یەک پەرچەیە ئاخا تورکی و لە دژی یەکیتیە ئاخا سووریا ئەردۆغان دەبێژە ئەو ناهێلن تەرۆریستانێک لەسەر سینۆرێ وان وەرە ئاواکردن مەبەستە وی ڕێڤەبەریە خۆسەرە. Oylaması bahanesiyle ülkemizin ve Suriye... Em bi hinceta dengdana gel çalakiyên hedefgirtina yekparçeyê welatê me û Sûriyê ji nêzik ve dişopînin. Me pêştir jî polîtîkaya xwe ya derbarê vê mijarê de bawayekî zelal eşkere kir. Tirkiye li gel teniştên sîroyên xwe yên başûr û li bakurê Sûriye û Iraqê bi tawayî rê nade ku rêxistineke dabeşker terorîstanekê ava bike. Me berê jî li hember bûyerên ji nişka ve yên bû û qediya tiştê pêwîst bû kir. Eger em rûberûyê heman rewşê bibin, em ê dîsa jî tiştê pêwîst be bikin. Bila bêzanîn ku tu wateyeke hinceta şerê Daişê li cem me nemaye. Tekene welatê hevpeymanên NATOyê yê li qadê sîng bi sîng rûberûyê Daişê bûye û darbeyên giran lê dane emin. Ji ber wê jî em baş dizanin ku bi rêya vê rêxistinê dixwazin çi bikin û li herêma me lîstikeke çawa bilîzin. Em guh nadin van qeşmeriyan. Eger mijar bibe yekparçeyê welatê me û ewlehiya gelê me em guh nadin kesekî û serê xwe li hember ti gefekê jî natewînin. Serokê Sûriyê Beşar el-Esed سردانا طهرانê kir û bi rêberê bilindê Komara İslamiya Îranê Alî Xameneî re civiya. Di civînê de rêveberê destelatê cîbicîkarê Îranê Mihemed Muxbir jî amade bû. Beşar Esed di civînê de diyar kir ku peywendiyên Sûrî û Îranê jî gelekî stratejîk û demdirêşin. Serokê pîskopasên Skûfên yanî Suryanên Katolîk li Şamê Yohanna Cihad Bettah bi rêya Rûdawê ji Herêma Kurdistanê hêvî kir ku guh bide ciwanên Sûrî ku li vê derê li herêmê dimînin. Metran Bettah ku ji Şam paytexta Sûrî hatibû Hewlêrê û beşdarî konferansa yasayî ya xristiyanan bibû ji Rûdawê re behsa rewşa xristiyanên Sûrî kir. أنا بتشكر قناة الروداو والحدث على الاستضافة. اسپاسیا kanala Rûdawê dikim ji bo vê mêvandariyê û spasiya brêz Metran Beşar werdê dikin ji bo vê kongreya baş derbarê yasayan barêkesî. Li ba me li Sûriyê sala 2006 nûjenkirina yasaya barêkesî hebû. Beşê barêkesî yên hemû tayîfeyan hebû ku sala 1953 de derçûbû. Sala 2006 mersûmek derçû ku erê kir li ser yasaya barêkesî ji bo tayîfeyên Xristiyan. Her tim pêwîstiya yasayan bi nûjenkirinê heye, bi taybet ji bo yasayên statûyî. Dema ku mirov yasayan datîne li gel pêşketinê ew dikare wan biguhere ji bilî yasayên xwedayî yan yên pirtûkên pîroz ku bi lahûtê ve girêdayî ne. Ev guhertina wan zehmet e. Lê dema yasadaner mirov be tiştê ku xizmeta tayîfeyan bike çimana. Ez hêvî dikim ku kongre bi pêşniyar derkeve ku xizmeta hemûyan bikin û alkariya hebûna xristiyana bikin ku rehên wê hene. Iraq her dem li pêş bû û pêşeng bû di yasadanê de şerîeta Hamûrabî li ser asisa cîhanê navdar e. Vê ca li vir li bawan xezineyeke mezin a yasayan heye wekû Kenîseya Rojhilatî. Em dibêjin Kenîseya Rojhilatî li Rojhilatê Feratê û em rojavayî ne li Rojavayê Feratê. Ew zengîn e bi yasayan çimkî ji kevin ve li Romayê dûr bû ji ber ku Farisan ev navçe dagir kiribû. Loma yasayên taybet vê Kenîseyan Rojhilatê durist bûn û bi rastî jî İbrahîm el-Keşkerî ji sed sala çaran ve û ji korên kevnar yên ku li Iraqê durist bûn. Ev yasaya zengîn heger ji nû ve vegere û lêkolîn lê were kirin wê yasayek derkeve ku xizmeta Kenîseyê li vir li Iraqê bike. Em wekî Kenîseyên Rojhilatî yasayeke me ya yekgirtî heye. Wate gelek tiştên hevbeş hene. Çil Liblanê be, çil Iraqê be, çil Sûriyê be û dikarin Sûdê jî karên din bikin. û em spasiya we ji wê pêşwaziyê dikin û hêviya geşepêdan û pêşketinê ji Iraqê re dikin û em cîranin. Rewşa me wekî rewşa yê din e. Rewşa aborî zehmet e. Ev diyar e pirsgirêk ew e ku ev dorbê çalser Sûriyê bandorê li hemû pêkhatiyên Sûriyê dike û em ji ber ku tayîfeyeke biçûk in bandorê li me dikin û bi taybetî li ciwanan dike.
جوان نچار دبن کو کوچبر بن و بتایبتی لور لهولیر و ام جهریما کردستان هیوی دکن کو گوه بده رو شوان جوانان چیم کی دروشه که تایبت هاتنه و اوتم د خدمت دنه و ام هیوی دکن کو روی ما سپی بکن و سپاس دائما متمنى انه يبيضوا لنا وجهنا وشكرا